Temaşevanên hêja sekna cîgirê Serokkomarê Tirkiyeyê Cevdet Yilmaz girêdayî em bêjin pirsa Kurd ku li Parlamentoya Tirkiye di Komîsyona Budçe û Plandanînê de hate axaftin. Sıtkı Zîlan Mafna ji Diyarbekirê mêvanê min dibe. Silav bo te kekê Sıtkı. Kek Sıtkı ez ji axaftina Cevdet Yilmaz dest pê bikim. Cevdet Yilmaz dibêje ku ew ne neyarê Kurdan e, ne dijminên Kurdan e, yanî Kurd û Tirk ji xwe bira ne, herdem ev axaftin tê kirin. Lê binemayekê vê axaftinê ya destûrî heye kek Sidqi li Tirkiyeyê, yanî Kurd û Tirk bira ne, di destûrê de jî ev tişt derbas dibe, yanî birayetiya Kurd û Tirk. Fermo kek Sidqi. Belê, qanûnî esasî Tirkiye de sade ew heye, Tirk heye û Tirkî, zimanê Tirkî heye. Xeyrcê wî Kurd, çanda Kurdan, navê wan derbas nabe û nas nake. Yanî baş e kek Sidqî, yanî mesela gava ku mirov birayê hev û dû bê. Çima zimanê birayê xwe mirov qedexe bike, çanda wî, kultura wî? Ji xwe siba na disibe dibê sedsaliya Komara Tirkiye. Fermo kek Sidqî. Yanî ew manîpule dikin hikûmeta ana ew berê jî yanî siyaseta hikûmetê Tirkiye ev e dewlet dibê Tirkan e Kurdan ew axa Kurdistanê Kurdistanê Bakur nas nake. Mesele jî ev e zaten girîngiya mesele jî ev e înkar e. Eger înkar tune bana bi riyekî aşîtiyane Ew mesele zî çareser bûna. Niha kek Sidqi di axaftina xwe yê di Komîsyona Budçeyê de ya Plandanîn û Budçeyê de Cevdet Yilmaz dibêje, Em ne neyarê Kurdan e, em bes neyarê pkk ne. Yanî bes ev na tê wê wateyê ku tu gava ku tu ne neyarê Kurdan be. Tu çima mafê Kurdan nas nake? Yanî mafê Kurdan tu girêdayîbûna wê bi pkk re heye? Yanî mafê miletekê çi eleqa wê bi rêxistinekê re heye? Weke hiqûqnasekê jî dîtina te bigirim kekê Sidqî. Yanî demagojî siyasetê de hûn zanin kar tînin. Bi piranî evya zî AKP zî evya dibêje. Yanî hine du tişt dibêje. Tişta ku ez gihiştim yekemîn dibêje hinekî bajaran bajarê Kurdan nav nekin. Yanî em nav bikin nekin herêmê Kurdistanê Tirkiye de heye. Yanî. Belê. Ey duyemîn dibê pkk Kurdan temsîl nake. Temsîl bi hilbijartinê tê holê. Hilbijartina dawî hûn zanin ey ey herêmî çêbû piştê hikûmeta AKP qeyim tayîn kir şûna şaredarên ew ê ki HDP'lî bû piranî. Temsîla duyemîn meclîsê de dibe. Meclîsê de ana HDP wekîlê wê hene. Çar wekîlê Hudaparê hene. Partiyê din de zî yanî piranî AKP û CHP de zî wekîlê Kurd hene. Belê. Em karin ev ya bêjin yanî Kurdê Tirkiye û herêmê Kurdistan ê Bakur bi şarederî û bi meclîsê wekîlê kê bi hilbijartinê netîceyê dişeynin Kurd dişeynin meclîsa Tirkiye bi şeklekî hiqûqî meşrû temsîl karin bikin yanî karin gelê me temsîl bikin. Dixwazim wê jî bêjim niha kek Sidqi, siba na dusbesed saliya Komara Tirkiyê ye. Yanê li gora bahweriya te di sedsala nû de Tirkiye dê bikeve nav proseyekî demokratîk de. Mafê Kurd ku wekî miletekî esasî yê damezrandina Tirkiyê tê dîtin, dê mafê Kurd bê naskirin di sedsaliya nû de? Yanî gor me ew ferz e du tişt Tirkiye heta ana hewl da ki vê meseleyê çareser ki nêvco. Yek Yekîtiya Ewropa nam Tirkiye dixwaze bibe endamê Yekîtiya Ewropa ana rojevê de nine feqet demekî dirêj salê 80 heta ana hinekî hikûmetan hewl da Hikûmeta AKP jî deh sal ser vê meseleyê sekinî. Ew baş bû. Ew tesîra wî ser meseleyê Kurd û Kurdistan musbet çêbû. Belê. Ey duyemîn meseleyê xwast dixwast HDP, PKK jî tê de danûsendin kirin. Dixwast meseleyê Kurdistanê we yaxud meseleyê Kurdan we yaxud meseleyê şîdetê PKK ew ew meseleyê girêdayê vî şîdetê ye çareser bikin. Ew jî tiştekî baş bû. Mixabin neçû serê. Ew tengasî ana berdewam e. Kekê Sidqi ez gelek zelal dixwazim ji te bipirsim. Yanî ger mafê Kurd neyên naskirin di makezagona Tirkiyê de, destûra Tirkiyê de neyên naskirin, mimkun e Tirkiye wekî welatek demokratîk were pênasekirin? Ev ya dewlet jî zanin qebûl dikin, hikûmeta ana jî zanin. Erdogan ev ya dibêje, dibê qanûnî esasî nû em çêkin. Feqet naveroka wî ana efkarî umûmî yanî gelê Kurdistan û gelê Tirkiye nizane. Eger Kurdan nas neke, zimanê Kurdî nebe zimanê fermî nebe, Kurd zarûyê Kurdan bi zimanê xwe perwerde nebe, Mixabin ew mesele çareser nabe. Her di wê çerçeveyê de ez ê ji te bipirsim birêz Sidqi Zîlan. Yanî di dinyayê de, di hemû dinyayê de 8 milyar însan, hemû cografya dinyayê de yek dewlet nîne ku miletek 25 30 milyon nifûsa wî hebe û zimanê wî qedexe be û tu xwe wekî welatekî demokratîk, modern bi nav bike. Nirxandina te di vê derbarê de bigir. 2012 dest dersê Kurdî dest pê kir feqet ev ya tişta ku Kurd dixwazin ev ders gerek mecbûrî be piştî zî perwerde bi Kurdî zimanê Kurdî be. Sadece dersê Kurdî heftê de du ders in, du saet in. Ew têr nake ev ya zî mamoste tayîn nakin. Yanî rewşa Tirkiye ana bi fermî Kurdan zimanê Kurdî mekteban de Yanî heye, hindik zêde heye, kurdolojî vebûne hinekî unîversîteyê de ne, TRT Kurdî vekirine, hinekî tişt hene, hewl dane, feqet ev ya mîna ku we got em mîletekî ne, Herêmê Kurdistan herêmekî pir mezin e, yanî Bakurê Kurdistan Şirnaxê bike heta Diyarbekirê, heta Erziromê, heta Sêwasê Kurd dijî. Hejmara wan we anî zimên 25 mîlyon Kurd bê maf, bê statuyê siyasî nabe. Gelek spas bo te birêz Sidqi Zîlan ji Diyarbekirê mêvanê me bû.